Dem baş xwendekarên hêja, em hêvî ne hûn di kêf û xweşiyê de bin. Em bora berdewam bikin waneyên pirtûka refa ya amadeyî sê ango 12. Jixwe weke jixwe waneya çûbûn jî em hîna berdewam in ser beşên erdnîgariya biyolojîk a ku ew jî beşeke ji erdnîgariya a xwezayê ye. Jixwe waneya çûyî em ser Erdnîgariya şînatiyê em rawestiyan. Jixwe berdewamiya wêna jî beşa duyem a jixwe em bêjin erdnîgariya lawirî ye. Jixwe erdnîgariya lawirî di girêdaneke wê yê mezin li bi bi erdnîgariya şînatiyan de heye. Jixwe di vê waneyê de weke pênasa a em bêjin erdnîgariya lawirî girêdana wêna têkiliya wê bi erdnîgariya ya bêjin şînatî. Wekî din astengiyên ku di pêşber tên pêşberî mirov ji bo lêkolîna lawiran hem jî karîgerên girîng ê sereke yê ku bandorê li ser lawiran û belavbûna wan dikin. Ji xwe weke pênase em dikarin weke erdnîgariya lawirî Weke sernivîsa me xwe erdnîgariya lawirî xwe ji navê xuya ye ya têkildarî lawiran e xwe lawirên yên kovî ne. Ew erdnîgariya beşa erdnîgariyê ya zanista ku em bêjin belavbûna lawiran yên kovî li ser rûyê cîhanê ji xwe lêkolîn dike. Hem jî girêdana van vê belavkirinê bi taybetmendiyê erdnîgariyê re. Ango taybetmendiyê erdnîgariyê weke em bêjin rûerd, weke awayên rûerdê cûr be cûr hem jî em bêjin tiştên bandor dike ana me li ser weke avhewa cuda cuda bandorê lê girêdana wêna bandorê li em bêjin li lawiran dike û belavbûna wan dike ev jî jixwe ev zanist em bêjin lêkolîn dike. Bi bandora ev em bêjin Taybetmendiyên giringiya rûerdê ji xwe lawir cûreyên lawiran bi milyonan ser rûyê cîhanê em bêjin heta ana hatine vedîtin jiyan dikin. Em dikarin bi giştî wek dibêjin pênaseya erdnîgariya a erdnîgariya ya lawirî em karin pêna û pênase bikin. Baş e zanyarên ku dixwazin Lawiran em bêjin erdnîgarnasên yên lawirî êk dixwazin yan jî em bêjin lawirnas bi xwe gava dixwazin taybetmendiyê lawiran belavbûna wan a di jîngeha wan a de nas bikin lêkolîn dikin bi salan e vê xebatê dikin pir astengiya dikişînin di vî warî de. Yani astengî tên pêşberî wan a. Jixwe em dizanin gelek zanyaran jî ji ser vî awayî jî gelek ji wana em bêjin jiyana xwe ji dest dane ji ber van astengiyên ku hatine ber pişt wana. Pirsgirêkê astengiyên ku derdikevin pêşiya lêkolînvanan. Pirsgirêkên lêkolîna lawiran. Yani çi pirsgirêk dikeve dema ku zanyaran dirin van lawiran cihan dibin. Di destpêkê de em dizanin ku lawir tevgera wa bêsînor e. Yani cihekî dirin cihekî den li gorî pêwîstiyê wî jiyanî hem şînatî hem tîmarkirin hem jî hem jî em bêjin werzên yên germ yan ê sar yan ê şil ya ên cuda cuda tevgereke wayî em bêjin bêsînor heye. Ev jî dibe asteng ku zanyarên ku dixwazin wan lêkolîn bikin, ew jî bi du wana de cihekî herin cihekî din. Ji xwe di vê tevgera han de jî zanyar weke em bêjin awayên rûerdê çiya, em bêjin genav an jî çem, derya dikevin pêşberî wana de û astengiyan ji vê tevgerê dikişînin. Em dikarin di serî de vê deynin tevgera bê sînor a lawran. Bê sînor. Yan jî em karin bê a azad, a serbest. Tê em karin bêjin a serbest. Yan jî a azad. Çik de heye taybetmendiyeke lawira heye ku gelek lawir cureyên wan nayên dîtin bi sedemên cuda cuda. Em bêjin wek lawirin hene di bin derya û zeryayan de an okyanosyan de ne. Nayên dîtin. Em bêjin veşartina wan lawiran. Yani nedîtina wan. Sedemên gelek sedem hene. Yek jê di derya û zeryayan de yan jî okyanos. Gelek ji wan li vir jiyan dikin. Gelek ji wana di qelşan jiyan dikin. Di hundirê qelşan de, di kurahiya erdê de jiyan dikin. Jiyan dikin. Ev jî astengê de gul zeyniyara ku di wa qelşên teng de û kûr de di nikarin wana lêkolîn bikin. Rast e gelek teknolojî di vî awayî de alavên yên pêşketî hene ku dikarin kamîraya heta têxin kunê yên gelek lawiran de jî lê dîsa jî ev dibe astengên li pêşiya ji bo gelek cûrê lawira bê lêkolîn kirin. Ji xwe ya din jî em bêjin di vî awayî de gelek ji wana Em bêjin di gelek ji wana ji va lawiran bi jehrî ne, metirsiyê ku wayê mirinê hene. Ji xwe em bêjin zanyarekî em bêjin berî demekî çend salekî zanyarekî ku me'r jiyana me'ra lêkolîn dikir ji ber gelekî nêzîkî me'rekî bû ji bo têbendî nas bike pê ve da û jiyana xwe ji dest da. Gelek ji wa bi jehrî ne. Gelek ji wana bi jehrî ne. Ji xwe em bêjin wek a veşartina wana yek di sedemek dijî heye, me ji bîra kirim karin lê vegerin. Gelek ji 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 lawiran ji bo parastina xwe xwe dixin rengê jîngehê de. Em bêjin weke beq, weke kulîkulî, weke em bêjin marmaroka em bêjin wekî cuda cuda xwe dixin rengê jîngehê de astengîk heye ji bo di rengê jîngehê de ew jî vê sedemê nayên dîtin astengiyan ji ber vana em bêjin dikeve pêşberî mirov. Baş e gelo lawir ji herêmeke ta herêmekê cuda ne. Hem jî cureyê wa cuda ne, cureyê herêmekê ne weke cureyê herêmeke din e. Hem jî heman cureyê lawiran ji herêmekê ta herêmekê, jîngehê ta jîngehekê taybetmendiyên wan em bêjin cuda cuda ne. Çi karîger an tiştên ku bandor dikin bi bandor, bandorê li vê cudabûna han dike. Çima lawirin herêmekê ta herêmekê em bêjin ji hev cuda ne. Em karin vêna di perçeyeke cuda em bêjin karîgerên ku bandorê li belavbûna lawiran dike dikin. Jixwe em dizanin jixwe waneya çûyî ji gava me li ser şaxên yên erdnîgariyê şaxên erdnîgariyê me anî ziman me ev di gava me erdnîgariya lawrî got me got bêtir girêdayî wê bi erdnîgariya şînatiye ne. Ji bo karîgera sereke a ku bandor dike lawiran belavbûna wa şînatî ye. Ji bo ev di xala sereke de em dikarin bêjin şînatî. Ji xwe hin em bêjin hin lê karîgerên din hene em ê ana wana bînin ziman lê a sereke şînatî ye. Çima şînatî? Ji ber lawir Bi şînatiyan tîmar dibe jiyan dike. Ji ber şînatî pêwîstiya em bêjin jiyanê û a sereke a tîmarê dide em bêjin lawiran. Ji xwe sedemên din jî hene em bêjin dikarin hinek lawir gelek hene xwe hundirê em bêjin giya û em bêjin şînatiyan ji xwe dikin cihê em bêjin cihê veşartinê cihê em bêjin wek dibêjin cihê jiyanê ev jî dibe ku Bê berçav lê a sereke ku şînatî pêwîstiya a tîmarê ya jiyanî dide lawiran. Em mînakan bidin ji bo ev em bêjin vir bi tîmarbûn. Tîmar bûn. A sereke çima bandor dike tîmarbûn. Mînak em bidin dê em bêjin dê herêma savana ya a herî bi em bêjin bi kemberên şînatiyan dewlemend e gelek lawirên cûr be cûr yên hem ê giyaxur hem jî ê em bêjin goştxur hene. Ê giyaxur weke em bêjin gamêşên kovî hene, em bêjin zerafe hene, fîl hene, asik yan jî xezal ê kovî hene. Jixwe her wiha li beramberî wê jî me got em bêjin a savana me got gamêşê pes kofî kofî me got fîl Zirafe û her wekî din asik. Ev ê ê giyaxur in. Em bêjin ê goştxur ji xwe şêr heye. Şêr li vir heye, piling heye, werşek heye. Ji xwe werşek ew em bêjin ê ku pisîka mezin e. Em bêjin weke pilingekî biçûk e yan pisîkek mezin e ew jî li vê jiyan dikin. Li herêma em bêjin li herêma ya em bêjin rêgehî mînak li herêma a rêgehî ji xwe weke Em bêjin yan jî a em bêjin a herêmî ya herêma a rêgehî ji xwe em bêjin gelek lawrê mîna meymûn, gorilla em bêjin ji xwe hinek cureyên firinde û kêzik li vir jiyan dikin. Em karin vana deynin weke me got meymûn, gorilla û hin firinde û kêzik. Di herêma ya em bêjin ya herêmê hênik û qerisî de herêmên hênik û qerisî Jixwe ev li vir lawirên kirtîgel tên jiyankirin weke em dibêjin seforî. Kirtîgel ê kirtkir tê dikin yanî ê bi diranê xwe tiştên hiş dixwin bi diranê xwe kirtkir tê dikin ev jê dibêjin kirtîgel. Kirtîgel weke seforî. Weke em bêjin seforî yan jî siforî jî tê gotin. Hem jî li lawirên li go li ser giyayan em bêjin jiyan dikin weke kîvroşk jiyan dikin. Ê li ser giyayan jî em bêjin dikarin em karin wa jî bikin mînak. Evana bandora a şînatiyê çawa her herêmeke ku şînatiyê wê cuda ne lawirê wên jî cûr be cûr jiyan dikin. Wek karîgereke ya em bêjin ya ya din a ku bandor piştî şînatiyan heye avhewa ye. Jixwe avhewa bi hemû hêmayên xwe bandorê li em bêjin li belavbûna a lawiran dike. Lê a sereke em bêjin weke germahî û şilî yan jî barîn ew em bêjin bigirin dest. Jixwe ev bi awayê em bêjin yekser ya rasterast bandor dike. Jixwe avhewa bandora wê nerasterast jî heye. Yanî em karin bêjin a rasterast yan a yekser. Bi hêmayên xwe ak bandorê dike û a ne rasterast. Ya rasterast weke em bêjin germahî û û em bêjin sarbûn. Yanî bandora germahiyê. Ser berdora germahiyê. Mînaka wê li herêmên yên cemserê, yên sar, li cemserê lawirên ku dikarin sermê em dibêjin dikarin di sermê de jiyan bikin lê hene. Mînak weke em bêjin weke hirçên kofî ê cemserê, weke roviyên cemserê ê ku pirça wa hene, ev pirça hanê wana ji sermê diparêze. Me got ana li vir weke rasterast weke em bêjin germahî weke em bêjin cemser sarbûnê de weke me got hirç û rovî yê cemserê. Bereva jî di sarbûnê de germahiya pir zuhabûn germahiyê de. Di zuhabûnê germahiyê de weke em bêjin biyabanbûnê yan jî çolistanan. Lawirên ku dikarin bê av yan jî di germahiya gelek mezin de û bê av jiyan bikin li vir jiyan dikin. Mînaka weke em bêjin di di cemserên germ de em bêjin deve dikarin mînak bidin ê sereke di vir de deve heye. Ji xwe wekî din em bêjin kêzik gelek hene, em bêjin mar hene karin bi vî awayî jiyan bikin li wir û karin em bêjin hem zohabûnê em bêjin li jiyanbûnê li ziwabûnê jiyan bikin bê av jiyan bikin di ê germ de ziwa de ziwa û germ em bêjin weke deve yani hêştir jê dibêjin jiyan bikin. Ev piranî evaya a yekser bandor çemser avha çawa yekser bandor dike weke germahî Weke em bêjin şilî jî bi yekser kare rasterast bandor bike ku zuhabûn ta cê av lê tune be cê av em bêjin bandor dike av cê av lê hebe hinek cureyên cuda cuda an em bêjin cihên ku ava pirtir be em bêjin gamêş û dewar bêtir lê jiyan dikin li dehê zuha bêtir mesela pez wana weke weke em lawirên yên em bêjin ê kedîkirê lawirên yên kovî jî bi vî awayî ne Pêwîstiya lawiran bi avê ji lawirekî din cuda ye. Li gor herêman peydabûna wê avê ew lawirên ku rêjeya wa ji avê pêwîstiya avê heye cuda cuda li herêma xwe li wir jiyan dikin. A ne yekser ji xwe a ne yekser avhewa a ne rasterast bandora wê li şînatiyan. Yanî avhewa bandorê li şînatiyan dike. Û şînatî jî bandorê şînatî jî bandorê li vir wek vî awayê û ana me şirove kir çawa şînatî bandor dike. Yanî em bêjin germahî bandorê şînatiyan dike hinek şînatî ger heş germê dikin hinek heş germê nakin çawa cureyê wana cudan. Şilî hinek şînatî ji xwe di di waneya çûnî jî me evaya şirove kir çawa germahî û şilî wana û erd bandorê şînatiyan dikin. Avhewa bandorê li vî awayê dike li şînatiyan şînatiyan jî bandorê Li em bêjin li li lawira dikin vî away. Ê xala din karîgera din ya a bandorê bi awayekî giring li lawiran dikin ji xwe di belavbûna lawiran ji xwe ew jî rû erd e. Ji xwe em dizanin li erdo ke çiya bêtir ê em bêjin em bi qala rû erdê dikin em di awayên wî ê bilind. Em dizanin çiya weke herêm ne cuda ne. Hem jî sînor in Sînor di navbera herêmekê û herêmekê de ne. Astengiya ji dawira çêdibin ji bo dikaribin wek koç bibin û li pêwîstiyê xwe jiyanê ji werzekî ta werzekî didin. Lê çiya bi xwe herêmeke taybetmendiyê wê hene. Taybetmendiya sereke ya çiya çi ye? Astengiya tevgerê ye. Ji ber wilo lawirên ku dikarin bi awayekî sivik tevger bikin lê jiyan dikin. Yani di çiyayan de mînaka wê Peskofî. Em dizanin xwe em her kes em dibînin de xwe ku temaşe kirin vîdeoyan dikarin temaşe bikin. Em dibînin hin Peskofî hene em bêjin nişîfa qontarê çiya nişîfa na tîke rast e jî lê dikarin xwe ser keviran di di qoziyên yên gelekî teng de û mezin de dikarin xwe bavêjin wir û bi jiyan bikin. Ji bo lo em dikarin vêna bêjin kesê ku erdê de di çiyayan de lawirên ku tevgera way sivik e. Hem jî em dizanin ku ji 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 di gor bilindahiyê jî avhewa tê guhertin, hem jî cureyê şînatiyan tê guhertin. Ji bo lo jî ev bandora ne yekser li erdê çawa dike ku her bilindbûneke taybetmendiyê wê avhewayê hene bandor dike û hem jî taybetmendiyê wê ne şînatiyê hene vî awayî em dikarin bandor dikin. A bandora yekser a ar û erdê em bêjin bilindbûn e, astengiya bilindbûnê ye. Yan nişêfkirin e. Ev jî ve golawirên ku dikarin weke tevgera sivik. Weke me got çi weke paskofî. Wekî din bandora a ne yekser weke li avhewa ev jî avhewa li şînatî. Yani her bilindbûneke em dizanin her bilindbûneke germahiyê wê şînatî cuhayê ji ber çiya her gem bilind dibin germahî kêm dibe sarbûn bilind dibe germahî pileya kêm dibe û şilî jî kêmtir dibe pirtir dibe di vî awayî de. Evaya bi giştî em dikarin bi vî awayî em bêjin erdnîgariya lawirî hem ji xwe em bêjin pênase weke erdnîgariya ku ev erdnîgariya lawirî ku belavbûna lawiran ser wê cîhanê lêkolîn dike û taybetmendiyê wê na hem jî çi astengî hene li pêşberî mirov gama lêkolîn bike di zanyaran de. û karîgerên ku sereke ku bandorê li em bêjin li belavbûna lawiran dike û serî de jî em bêjin wa sereke şînatî ye. Ji xwe pirsên nirxandinên hûn karin bi me jî xwendekarên hêja hûn dikarin bi me re jî hûn hûn jî bişopînin. Pirsa yekê gotî karîgerên bandorê li belavbûna lawiran dikin şirove bike. Ji xwe di serî de em bêjin avhewa û erd heye. Ji xwe şînatî jî heye lê bi taybet evana bandorê li şînatiyan dikin û vê awayî ew jî ev bêjin belavbûnê li belavbûna lawira dike. Ji xwe avha me got di serî de germahî lawirên cemser yên ku sermê em bêjin karin sermê jiyan bikin weke hirçên yên kofî û rovî û dê ê germê de ê germ û zuhabûnê weke deve dikarin lê jiyan bikin. Evan rûerd me got astengiya rûerdê hene ê ku tevgera wesif dikarin lê jiyan bikin hem jî bandora avhewayê li şînatiyan hene her Bilindahiyek ew ji bandorê li cureyê lawiran dike. Ji bo ku giringiyê di nav di navbera belavbûna şînatî û lawiran de heye yan na lê ku bike erê me ku gelek heye ji xwe em bêjin dikarin bê lawir armanca şînatiyan e. Ango wêneyeke ji wêneyê çawa şînatî wêneyeke ya vedaneke ji vedanên ya wêneyê ê avhewayê ye, lawir jî heman demê bi şînatiye bandor dibe ya sereke ye. Me got şînatî li gorî tîmarbûna lawiran bi kişiyan cûreyê şînatiyan herêmek heta herêmeke cuda ne. Yanî her herêmeke şînatiya wê cuda, lawirên ku ser vê tîmar dibin jî cuda dibin. Weke mînak me got weke savanayê ya ku gelekî têr e bi şînatiyan, me got lawirê wêna cuda cuda em bêjin me got cuda cuda hene. Xwe di vir de me got weke savanayê me cuda cuda Li vê herêmê û savana me got ke em bêjin gamêşên kofî û fîl yan jî ê vê giyaxur ê goştxur ji xwe ke em bêjin şêr, piling û her wekî din. Lê li yê rêgehî wek me got meymûn em bêjin meymûn hene em bêjin gorîlla û her wekî din ji xwe ê ke em bêjin ê hênik û qerisî weke girtîngel weke em bêjin girtîgel hene hem jî ê giyayan dixwin weke keroşkan lê jiyan dikin peyda dibin. Em dikarin bi vî awayî waneya xwe yê vê îro bi dawî bikin û em bi hêvî ne hûn dimînin kêf û xweşiyê.